Doktor Mihemed Şukrî, Serokê Desteya Weberhênana Herêma Kurdistanê behs kîn. Doktor tu gelek gelek bi xêr hatî. Gelek spas kak Jivan. Ya giring axiftina wî sermayedariyê yan wî weberhêneriyê ev ê biryarê did bête Iraqê yan jî Herêma Kurdistanê weberhênanê bikin. Carê li destpêkê wextê hîn gel weberhênera dirîn nexwarê. Axiftina wana çawa ye? Ew çi cudahiyekê dibînin? Nêvbera biryardanê ku ew li Herêma Kurdistanê weberhênanê bikin yan jî li Iraqê, başûr û naverastayê mebesta min. Taban li Kurdistanê bi giştî cewaziyeke hat ge Iraq digel navçeyê dîke. Wel mehfelê dewlî jî yani taban ev tê de behs kirin ke Herêmê Kurdistan ciyawaz e digel parçe navçe dîke di Iraqê li muhafazet yani yê naverast û yê başûrê Iraqê. Bes ke tu giştî seht ke Iraqê li xerîtê li xerîta îstîsmara alemî Iraq hêşta zimnî xeta sora cîhaniya metirsiyê ye. Hem li rûy babetê metirsiyê serbazî hem jî babetê rotînê ye. Mecmua fakterekê te. ser kerto. Bizabet zor meşakilê te ke Iraq tê de pişikdar e. Bes li 5 salê çûyî hem cenabê Serokwezîran hem wufûdê hikûmeta Herêma Kurdistanê hem dam û dezgehê hikûmeta Herêma Kurdistanê ke و rêka konsuliya beşdarîkirina li forumê cîhanî hewleka zora hatiye dan ke bo xelkî bête şerhkirin Herêmî Kurdistan taybetmendiya xwe heye li royî seqamgîriyê و li royî baştirkirina edayê hikûmetê muamelekirinê digel weberhênerê biyanî. Taban ev tehedekî zor yanî netîcet xweş hêt hebûyî. Di encam weberhênerê biyanî hatine Herêma Kurdistanê şolê kirî و çend korbendê aboriyê tebûyî digel welatê dunyayê her çend yanî li sala çûyî me li gel Ferensiya li Ferensa digel Îtalya Roma yanî du korbendê aboriyê zorê baş û serkeftî hatine cêbecêkirin ke derencam şûl gel de dirust bû yanî weberhênan dirust bû li Kurdistanê li teref weberhênerê biyanî yê we her du dewlete cigel hindê eleqatê me yê siyasî Yet stratejî di welatê dewrûberê Iraqê û zaîden Xelîc ke tesîreke yekcar zor e îcabiya heye bo hindê ku berçavronîya xelkî bo Herêma Kurdistanê ziyatir e. Yanî tu dige ha weberhênerekî ecnebî baxivî yan yanî giftûgoyê dige bike ser weberhênan kirinê Îxtiyar beyna Kurdistanê yan Iraqê, îxtiyara Kurdistanê dikin çunke ew seqamgîriya siyasî û ew stabiliteyê ya asayîşê li kel Kurdistanê heye. Zaîden ew mamela taybet e digel weberhêner û bazirganan tête kirin ciyawaz e digel navçe dike di Iraqê heta nûke. Lewa Kurdistan yanî ya layanekê wî wîlayanî de teqrîben ya ya safe side de ya terefekî emîn de bes hêşta şol pêwîst e. Ku em vê baweriyê zêdetir bizanîn ku heta çi radeye nimûnên berê û bi taybetî jî yên kabîneya nehem ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê dê bêne behskirin ku heta çi rade qebara sermaye ya ya biyanî weberhênana biyanî di nava Herêma Kurdistanê de çend bûye yanê bi giştî eger jimare li def hebit û pişka şêr ber çi welatekî heye tê pêşbînîkirin ji bo salên bêhê taybetî jî çi Taban me vê gavê li Kurdistanê teqrîben 17 sedê Li têkra îstîsmarê li Herêma Kurdistanê ber weberhênerê biyanî dikevin. Çi projeyê taybet bi weberhênerê biyanî ev ê ku eleqe bi îstîsmarê ve heye, weberhênanê ve heye. 17 sedê ye beşekî li wa yanî 100% weberhênerê biyanî ne, beşekî joint ventureên digel mistesmirê mehelî, beşekî eqûdê taybetê digel weberhênerê meheliyê heye bo damezrandina karga. Bo nimûne me li kabîna Nehê me sê me'melêt zorêt mezin, me'mela çîmentoyê, du me'melêt asnî û yêt pilêta me îcazeyê day ke waş weberhênerêt mehelî eqdê taybetê digel şerîkatê sîniyê tey ke ev îstîsmara û va her sê ji me'mela digel Şerîkatê Sînî 101 milyar dolarî Emerîkî bû. Bes yê Sînî. Mudê vê du sê salê tra yanî yê çûyî de. Me li İtalya vê carê li encamê vê korbenda ku hatiye kirin û pêştirê ji haziriya ku hatiye kirin bo projeyê tetwîrkirina gelê Elî be ku dirustkirina telefrîkê ew istismara ku hatiye kirin ser û 100 milyon dolarê Emerîkî ye. Ke bes istismara İtalî salên bihê de yanî biryar e. Yanî bo ev sal e 100 milyon dolar dibîtin ke ke înşallah em çaverê ne ew projeye li mudeyekî zorê nêzîk bête destpêkirin. Yê kîrê û kîrê bîn doktor ew proje? Me taban me li Kurdistanê ew ê ku pişkîşêr berdkevîtin li weberhênanê weberhênerê Turk derece yek, Sînî, Emerîkî, Elmanî, Ferensî, Brîtanî. Weberhênera weberhênana Îranî, komelek welatê dîkeş Îmaratî ye, Siûdî ne, Kuwêtî ne, komelek weberhênanê tey çi tenê yan ji hawbeş gel weberhênanê mehellî. Doktor heke ez taybetî jî behsa te yekî pişkaşêr ber Çînê dikevit? Ne. Ber Türk Türkî? Türkiye ziyatirîn îstîsmarê li Kurdistanê hebûy pêştir yanî û bo ev çend salê çûyîş meselen bo nimûne Kargêt Agrofood ew ê ku senaetê xîzaî ne li Kurdistanê hey beşekî zorî digel weberhênerê yanî helgirê cinsiya Tirkî ne tê de beşdar in. Yanî tu dê şê bêjî reqemiyek li Kurdistanê ew ê ku weberhênan kirî wek weberhênerê biyanî Tirk bûyne duayê xelkê dike bi dî radê. Tamam. Te behsa projeyên weberhênanê yan Îtalî kiribû ev sala û sala bêt. Belê. Gelê Elî Bek? Mintiqa Tetwîra Gelê Elî Beke bêxal e. Bêxal. Heta digihê ew mintiqeyê hemî dê projeyekê quality berzê siyahî lê hête dirustkirin ke dê sîmaya wê mintiqê hête gorîn. Cenabê Serokwezîran li çend car li witarê pêştir cenabê wanî amaje pê kirî ke ev ew mintiqeye dê bîde mintiqeyeka cezba siyahê di alemî înşallah li çend salê dahatî de û ev şolekî baş î hatiye kirin û Kengî dê dest pê kin yanî? Yanî renge înşallah Heyva 4, heyva 5 ev sal dê ew proje hête destpêkirin. Îtalî. Yani gel, gel Herêma Kurdistanê. Gel Herêma Kurdistanê belê. Tamam. Çi tişteke wel weberhênerî dikit? Yani tenê ewlehiyat nava Herêma Kurdistanê cidaş navçeyên başûr û naverasta Iraqê yan jî çi ne ew xalên girîngên mustesmir weberhênerê biyanî setkitê bişt ev li Herêma Kurdistanê Navçeyên din yên Iraqê nîne ji ber hindê biryarê. Taban ew mameleya taybet gel weberhênera yani renge Ew sebebeke reîsî bîtin piştî îstîqrarê û ew îstîqrara siyasî ye ya ya muamelata ya li Kurdistanê. Piştî hingî mesela qazanc e û mesela yanî ew derfetê li Kurdistanê hey li hemî biwarê weberhênanê taybetî li biwarê kiştûkal e, li biwarê sinaî ye, li geştûguzar e, li mecalê terbiye û telîm e, li mecalê sihe ye. Zor mecalê te hey ke li Kurdistanê derfetê te hey potansiyala hey li Kurdistanê ew îstîsmar e Bêne kirin qazancê wê zor bî, ew derfet li Kurdistanê zîyatir in li hindê ku li navçê dîke hebe. Û ji aliyê yasayî ve çi cudahiyek? Tedexulatê siyasî û tedexulatê layanê dîke ke ketemoletek da weberhênerekî li Kurdistanê çû ser şola xwe, tedexulat nîne li terefê dîke bên. Yanî eke ez kurtî bêjim doktor, qet nebîye weberhêner bê dest bi weberhênana xwe li Herêma Kurdistanê bikit piştî hingê vegerit bêjit ez nakim. Zanî çi meselen hindek cara wextê ku şerê tîrorê dirust bûyî 2000 û Ne ez behsa van 5 salê du mehê Ne ne ve 5 salê rabirdû me ev muşkile nebûye. Çikî ser wextê DAIŞ'ê Ne ser wextê DAIŞ'ê muşkile hebû li Kurdistanê. Belam li 5 salê çûyî istiqrara hebûyî ew tedexulata nebûyîne ew meşakile nebûyîne û her projeyek dest pê kirî li wextê xwe xilas bû. Nebiye weberhêner vegerte ve bêj dest nakim. Ne ne nebû. Û evê ser wextê DAIŞ'ê zivrîne ve çikî hindek proje zebelah û wê demî hatine behskirin şerê DAIŞ'ê dest pê kir. Biryar heye ew weberhêner dîsa bêne Herêma Kurdistanê weberhêner. Taban hindek proje li wextê kompaniyê diyar bîn yani. Belê hindek proje hebûn hatine rawestandin. Proje sekenî bûn li wî serdemî tûşî mişkîla bûn. Teqrîben eglebî yê keftî nef ser barê şolkirinê. Exîr car projey Deştî Beheşt li Hewlêrê mabû pêş teqrîben çend rojeka Cenabê Serokwezîran biryar da ke ew proje ji dîsan careka dîke yanî nukeyê rêkkarê hindê da ku bidene weberhênerekî dîke û biçî şol ketin yanî ew ji teqrîben ew duayîn ew duayîn mişkîle bû ke elhamdulillah Mifadar bin ji Deştî Behişt ji mara wan li defayê gelek in. Belê teqrîben Kengî biryara dumayekê dê ête dan ku dest pê bikin? Biryara dumayekê hatiye dan. Cenabê Serok Wezîran yanî biryara dayê ke dest pê bikene ve. Nuke lijnê taybet li weberhênana Hewlêrê li gel destê weberhênan yê xerîkî dariştina rêkkaran bo hindê ku careke dîke ew proje bi zûtirîn wexet bide destpêkirin. Weberhênerê navxwe yan ê biyanî ye ew? Ne ne navxweyî dê cebecê ketin. Tamam. Çunke bi hindê ku şê tewîza xelkî bike, meşakila çareser ke, divêt weberhênerî biyanî. Taban piştgîriya hikûmeta Herêma Kurdistanê heta ku ew proje ji careke dîke ew muşkîle li yani xilas bîtin û kotayî bêtin. Eke ew muşkîle xilas be ez bawer dikim muşkîlê dî hemî renge şê biçîktir be yê avakirina avahiya taybetî jî yê sekenî. Belê rast e. Ez behsa bi taybetî jî dahatî bikim û kabîneya dehê. Weberhêner yani çaverê hindê dikit kabîneyek pêk bê çinîka bê dest bi îstîsmara xwe bikit yan jî ebed girêdayî pêkînan Ne siyaseta weberhênanê û bernameya weberhênanê li ew stratîj û rêya ke cenabê Serokwezîran dariştî bû weberhênanê. Em ê li ser çîn we min nezaniye weberhênerek bêt bêjîtin ez dil qonaxa dahatû vê şolê kem. Yani ew teqdîmkirina projeya berdewam e. İnşallah bu fetrê dahatû dê proje gewre û mezin û stratejî me li Kurdistanê hebin. Çi sektere? Taban li sekterê pîşesazî me dê mintiqeyeka sinaiya sinaatê kehrebayî li Hewlêrê hebîtin ke debîte mezintirîn sinaa mintiqa sinaî bo dirustkirina kerestê navmal. Kelepelê kehrebayî. Hemû kelepelê kehrebayî her li yani li firne ye û tebaxe û televîzyon e û selace ye û xesa ew tiştê. Yani doktoreke wisa bit em dê bînîn mesela tebaxek malekê de. Belê taban ev ev memele Kurdistanê bit. Dê dê franchise LG û LG bin û Bîko gel mustesmirê mehelî înşallah ew memelê wan dihêne Kurdistanê dê lêre întaca kereste û kalayê xwe kin ku bû nav bazarê Kurdistanê û Iraqê û li Iraqê jî rabû dewrûberê Iraqê bû welatê dîke înşallah. Taban ev ev dî kir projeyê mezinê qonaxa dahatû înşallah kel Kurdistanê. Te berî nûke behsê pêkînana desteyeke nî kir ji bo pîşesaziyê bi taybetî jî ev çi deste ye? Taban me gel IFC rêxira damezraweyî dareyî nêwdaletî me eqdek kir bo hindê ku em bişên tenzîma qitaê yani kertê pîşesazî li Kurdistanê bikeyn. Yekî li hengawê hatîne kirin yek stratejiyeta menatiqê sinaî û modinet iqtisadî yani navçeyê pîşesazî û şarî aboriyê hatiye dariştin. Nuke em em ê dest pê dikin ku dê ew stratejî dê hête cêbecêkirin. Du rênmayê taybet li jêr çetra yasaya weberhênan bo îdarekirina va menavçet pîşesazî û şarî aborî azad ew îş înşallah dikevne barê cêbecêkirin. Qonaxa sê yasayekî taybet dê hebîtin bo navçet pîşesazî li Herêma Kurdistanê bi hindê ku zîyatir terkîza Kurdistanê û biş bişêtin tetwîra qitaê sinaî bike li Kurdistanê Gel hindê de divêt heyeyeke taybet bo îdarekirina menatiqê sinaî û mudinê sinaî li Herêma Kurdistanê hebîtin înşallah ew îş bo kabînê dahatû bo merhelê dahatû ew îş dê cebecê bîtin. Gelek spas Doktor Mihemed Şukrî Serokê Desteya Weberhênan a Herêma Kurdistanê tu gel me dabî spas bûwe. Her bijî Doktor. Gelek xêr hatî.